Hingî gotiye tu Xweda yî, tu Ezda yî, tu Şîrîn î, tu Padşah î, tu Xaliqê medh û sena yî, tu Meşqenderê bêguna yî, tu Rebekî Şîrîn î, bêşirîk î, bêheval î, 1001 nav Xwedana yî, navê Ezîz tu Xweda yî. Tu Xaliqê leyl û narî, bir û barî, dayîmê karî, dayîmê qedîmî, Xaliq el erşê ezîmî. Xaliq li hemû derda çavkanî ne cih jê berda tu wî Xwedanê erd û ezman, tu hekîmî li hemû derda rehma te heye li hemû erdan. Tawusî Melek jî Rebel Alemîn re ev kilîm got. Gelî temaşevana, gelî guhdêra, silav û rêzê min carek din ji we tav re hana. Erk de ev wext û hemû wextê we xêr û xweşî bin. Heçiya dengê min hergê, heçiya li vê vîdeoya min biheşînê silav û rêzê min jêr hena. Xizmeta min pê dawî jêr heye. Îro ez ê bi vîdeok xwe taybet derkevim pêşberî we. Hûn zanin gelek kul û derdê me hene, problemê me, aloziyê me hem ê jiyana şexsî û hem jî ê malbatî û hem ê civakî û lawî got ew têra me nekin ê olî jî kê hene derheqa olê de. Yanî tu bixwazê karê bêjê ji heme alî ve alozî û problem yanî weka Êzîdiyê ma rexê Iraqê û Sûriyê wan nabê mişkile. Ji me re derkevin pêşiya me û me me bi xwe re eleqedar kin. Bêyî himdê me gelek enerjiya me, gelek ked û tehba me masraf bikin. Helbeta her însanekî taybetmendîk wî heye û fikrê wî û ramanê wî û eleqedariya wî bi tiştkî ve girêdayî ye û jiyana xwe bara bêtir yanî pa bêtir ser rê û bazekî ser fikrekî rawestê ser wê jiyana xwe meşînê. Em Êzîdî jî em parçeyekî ji vê jiyana vê beşerî ne vî beşerê ser rûyê vê dinyayê. Her çi qasî bi hejmara xwe em kêm jî bin lê di nava xwe de di fikrê xwe de û bi rê û resmiyeta xwe em xwe mezin bînin ji ber ku di nav herf û edetê me de kultur û çanda me de gelek tişt hene ku mirov karê wek mînak jiyana beşerê teva yanî seranserê dinyayê bibîne. Gelek tişt di nava vê olê de hatina parastin ku îro li ser wê dinyayê di nava beşerê dinyayê de kêm bûna û mixabin hatina şemrandin. Lewra em xwe li xwe peywîst bînin, em xwe ferz bînin bi hemû hêza xwe û bi hemû derfetê xwe em lê xwedî derkevin û em çi qasî bi ser kevin em ser nekevin ew mijarek din e em hewl din ku em vî fikrî û vê felsefê û vê bingehê bigihînin nifşê pey xwe. Bi hêviya ku ew jî kê menfîetê jê bibînin, feydê jê bibînin û jiyana xwe baştirê jiya me derbas bikin. Îca her civakekî, her miletê dinyayê bi taybetmendiyê xwe ve mijûl e. Em jî kê wek Êzîdî em xwe bi problemê xwe, bi astengiyê xwe xwe mijûl kin. Ez yek ji wan im ê ku zû xwe va tişta bi eleqedar kir. Zamanê em hatin Almanya meha pênca Gulanê 1986 de ez giham Almanya. Ew cara awil bû di jiyana xwe de di 17 saliya xwe de ez ji axa bav û kalê xwe dûr ketim û ez destê min û merkeza çand û kultur û erf û edetê bav û kala ji hev qut bû. Ne bes xerîbî ji me re bû astengî ku meraqek mezin kulturek xerîb em ketin nava welatekî xerîb, kulturek xerîb, çandek xerîb derfetê jiyana vê derê xerîb bûn ji me re na wek ku bav û kalê me ji şanî me dabûn. Bi ser de wan jî ti agahî ji aliyê me ve destê wan de nebûn. Ev dewleta em hatina nav me xwe avêtiye bext û qewlê gotî ve ojdanê wan, wan jî em nas nakirin. Û bi ser de zimanê me wane yek bû, zimanê me divî bû em zimanê wan ji nûjen nû dest pê bikin û wek zaroka nû ji diya xwe bibê em wilo hînî zimanê wan bibin. Em hînî rê û resmiyetê jiyanê çawa jiyanê li vê dê derbas bê meslekê wan, planê wan, şirketê wan em hînî rê û barê wan bibin. Yani barê giran li ser milê me bû gelek ji aliya ve divî bû em zehmetîn bê hempa bikişînin heta ku em karibin xwe bigihînin astekê ku em hêdî hêdî bi tenê bi sera xwe karibin jiyana xwe derbas bikin. Di beramberî veqa zehmetiyê ku min hejmardin hê gelek dijî hene. Xerîbî ne bi tenê xerîbî bû, ji hev qutkirin, malbat ji hev çûbûn, her yekî nizam çend kîlometre dûrî hev bûn. Malûma derfetê vê jiyana îro jî hê bêtir ji ê welatê me bûn telefona mesela welatê me nebû li vê dê telefon hebûn. Em zû helimîn şifêrtiyê me herebata û ji xwe re kirîn çûn û hatina rê dûr jî kê me karîbû ji xwe re bikin bikin bi wî hawayî. Yanî me jî kê zû dest avêt derfetê ku em karibin jiyana xwe pê hêsan bikin. Lê berî hemûyê berî her tiştî min pêwîstî em xwe civaka xwe nû yanî ev civaka Ewropî ku em hatina nav wan helbet bû civaka me nû hem qanûnê wan ferqî ê ku em ji nav hatî bûn û hem zimanê wanî cuda bû hem rewbûn û rûniştina wan cuda bû û ew mazûrvanê me bûn em mêhvan bûn. Me jî kê helbet şîretê bav û kalê xwe ji bîr nekiribûn ku ka ji me re gotin mêhvan ê di huzûra mazûrvan de ye. Yanî di kerema mazûrvan de ye. Şîretek bav û kalê me dijî hebû a got tu herê welatekî î xerîb gol wî welatî tev da bi çavekî bin gereka te jî çavkî xwe bigirî. Yanî tu bikevê kirasê wan. Lê ez ê di vir de bêjim bêyî ku ez ji bîra bikim gereka mirov fêhm bike bav û kalê me negotin herê welatekî miletê wê dê bi çavkî bê tu jî çavkî xwe derêxê nego çavê xwe derêxe got çavkî xwe bigire. Mirov gereka vê ferqiyê jî kê fehm bike zanibê bê mehna gotina wan çi bû. Vêca ez xwazim we bidim fêhmkirinê min zû fehm kir ya herî pêwîst ji me re ew bû em xwe bi wan bidin naskirinê. Ta ew jî zanibin em kina, em ji kuna û sebebê me cih û warê xwe cihê bav û kalê xwe terk kirin çi bûn. Min zû dest bi nivîsînê kir. Min bi almanî kitabek nivîsî lê ez karim mixabin ji ber derfetê aborî û nezaniya me jî em jî tê ne pispor bûn. Kitaba xwe min hewr çiqasî hewl da ez giştî çap bikim û bela bikim çê nebû. Derfetê min jêr nebûn rabû min malperek înternetê vekir bi navê dênwan.de yanî dênwan.de Di wir de min nivîsînê xwe hemû çap kirin ji bo ku fikrê min berhev tiştê min berhev kirina kultur, çand, dîn, ola me, welatê me, jiyana welêt, şerd û mercê ku em ji nav hatîn, zehmetiyê ku me kişandina, serpêhatiyê me, neheqiya li me bûye, fermanê li me rabûyîna tiştê ku min karîbû bi dest bêxim, min gihandin hev û min li wê derê wek kitabkê hesabê 300 400 pelî min li wê derê weşandin. Navê kitaba min jî kê Die verlorene Enkelkinder Adams. Êzîdin Die verlorene Enkelkinder Adams yanî neviyê Adem windabûyî. Helbet navê kitaba xwe jî kê bi zanayî hilbijardibû. Ew mijarek din em karin haka pêwîst e em karin ser wê jî biaxivin. Lê mixabin têra me nekir û dîsa ez ji wê jî memnûn im ku ne ez ney bi tenê bûm gelek camêra xwe bi vî karî re zehmetî kişandin û heta îro jî di karê xwe de bi serbilindî û ji min jêhatîtir û ji min bêtir ked û êmek din û hê jî berdewam in. Ez ji wan jî gelekî memnûn im û ez gelekî kêfxweş bûm ku dema me îro de gelek ciwanê ez bînim gelek ciwanê me jî va tişta eleqedar in. Wexta ku me dest pê kir malûma hingî qewlbêj di nav me dikêm bûn. Ev derfetê YouTube û va çapemeniya sosyal medya nebûn, televîzyon û radyoyê me Kurdî ê Kurdî ji binî nebûn. Îcar li gorî derfetê xwe tiştê ku me karîbû me jî kê li gorî wê gavê xwe avêtin. Xeynî malpera me mal çend malperê din jî hebûn ê giranbiha wek nimûne Forum Oldenburg ya mala Êzidiya Oldenburg, Yêzîdin Kolliquium, ez bawerim ew hê jî mînê malpera Kaniya Spî, Behzan Net, Laliş Org ev hemû malperê Êzidiya bûn. Her yekî ji hidama xwe ve li gorî derfetê xwe agahiya di wir de weşandin. Hê hin jê berdewan û hin jê hatin girtinê. Hêca meqseda ku îro ez xwazim vê vîdeo bi we re parve bikim çi ye? Ez bînim ku îro jî kê gelek pêwîstî heye ola me bê naskirinê em li ser herf û edetê xwe bisekinin bav û kalê me ewqa kuştin, ewqa ferman, ewqa talankirin, ewqa qetlîam ser xwe bihardin û tehmûl kirin. Hemû ji bona xatirê vê olê, vê rê û resmiyetê, êzîdiyatiyê, vê fikrê pakiş, vê kultura pakiş, vê terbiya hesîl ji bo ku bê parastinê û dinyayê nehelê winda nebe. Ez gelekî xemgîn bim wexta ku ez ji devê Êzîdiya bibihîzim ku pirsina kin pirsin wilo mirov mînê heyîrî çawa mirov va pirsa ji devê zarok ji dê û bav Êzîdî bibihîze. Wek nimûne. Çima filan tiştî li me heram e, çima na filan gotin li me heram e, çima zewaca me filan şikliya û ne wek dinan. Axir gelek tişt mijarê ew hene wek hed û sedê me de derheqê hed û sedê me de gelek gotin û tevger hene. Ez xwazim bi taybetî li ser vê yekê bisekinim û çend fikrê xwe di aliyê olî de, di aliyê kulturî de, di aliyê hed û sedê me de ji wer parve bikim. Wexta min dest bi karê xwe kir, destpêka salê notî de bû. Rastî bê kubarî ez karim bêjim ez zû hînî zimanê Almanî bûm û min meslek jî çêkir yanî min mekteba meslek jî xelas kir. Awilî min berê xwe da tiştê di Ewropa di ser Êzîdiya hatî nivîsîn çapkirin çina kê nivîsîna û bi çi hawayî hatina nivîsandin. Kesê ku xwe va tişta eleqedar kiribê zanê. Rastî gelekî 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 kêm li ser Êzîdiya agahî hebûn. Wî wextî de yanî bêja sisê çar tişt hebûn ew jî gelekî aloz bûn û tiştkî ser Êzîdiya hatibû nivîsînê miqalkê de di rêya rêwingîkî de di rêya va kesê ku arkeologî yanî hilmdar kevna torê ku xirbê dinyayê geran û kevna toriyê dinyayê a tecrübe kirin. Ji destê wan çend tişt hatibû nivîsandinê behra bêtir jî kê bi newayî bûn û tiştê ku xelkê ser me ji wan re gotibû û çavkî neyarî yanî çavkî kêmkirin çavkî ku ma pê qels bikin bi wan dabûn fêhmkirinê malûma wan jî kê li gorî û tiştê bihîstina em nabêj neyartî wek ku wan bihîstiya wan jî kê gihandibûn miletê xwe gihandibûn arşîvê xwe. Ez xwazim îro vîdeoya xwe duyemîn bi wer parve bikim. Min vîdeoyek dijî kê derbarê ol û erkan hed û sedê Êzîdiyetiyê min çêkiribû. Ji destpêkê çawa ola ezdayî ji Rebê alemê ji Xwedê giha milyaketa û ji milyaketa jî giha beşera min ji wer behs kiribû. Ez gihabûm wê qonaxê çawa ji milyaketa giha beşer ku em Êzîdî wek bavê xwe awil şedîdî bincer nas kin. Heta wê qonaxê ez hatibûm. Ez xwazim ji wê dê dest pê bikim, berdewam bikim. Wek ku min di serî jî kê de gotibû ev ola ezdayî li ser di rikna ava ye. Riknik jê riknê xwezayî ye, li ser xwezayiyê ava ye û riknê di dû li ser felsefê yanî fîlozofî ye. Ev ol li gorî baweriya ku em tê gihiştina serê hezar salî carekê tê reformekirin. Yanî guherîn kevin jiyana beşer û ev ol li gorî jiyana demê tê guhertin. Çend bedîl bi hirdina çend cara ev ol hatiye guhertin û bedelkirin em nikarin bêjin lê min behsa wê yekê kiribû çawa hê bingeha vê olê binaşa wê olê di nivîsînê kevin ê bizmarî ku îro arkeologa yanî. Va kesê ku rind xirbê kevin vekin û tiştê tê de derêxin carek din diyar dahirkin. Di wa arşîva de em bînin ku bingeha vê olê li wir jî kê hatiye tesbîtkirin. Me parçeyek ji qewlikî xwend ku hê ji dema Akadiya ve hatiye tesbîtkirin. Qewlikî jê methê karî xêrê Şêşims dê ku îro jî kê Êzîdî Şêşims wek qubleta xwe zanin, wexta îbadeta xwe kin, dihayê xwe kin berê xwe din rojhilat û rojava berê xwe din rojê. Yanî ku em roj bi navê Şêşims wek nûra Xwedê nas kin. Vêca ez nikarim bêjim çend cara çend hezar sal ev ol hatiye bedilkirin û reformakirin. Lê li gorî gotinê qewlbêjê me, hilmdarê me, me bi gelek cara hisawan kiriye ku bêjin zemanê Asûriya de, zemanê Akadiya de hikimdarî destê Êzîdiya de hebû. Wek nimûne Ebû Xetnesar ku beriya zayînê nêzîka 600 salî, 500 û tişkî heta 600 salî hikimdarî li Babil kiriye ku hilmdarê me bêjin ew bi xwe Êzîdî bû. Lê ez Êzîdîtiya ola ezdayî ku îro em nas kin, hed û sedê ku îro em li pey meşin ji dema karî xêrê Şîxadî vir de ne. Heçî koka vê olê her dem mînê, asasê wê cihê xwe dimînê, riknê wê mînê, aqdik din nû li ser wî riknî tê avakirinê û hezar salî bê bê yanî weka tu bê bê rêbaz ji miletê ezdayê re. Îca îro hed û sedê ku îro em nas kin û em li pey meşin hedê Şîxadî karî xêrê vir de ne. Hed û sedê Şîxadî bingehîn ku danîn û li ser me ferz kirin çi ne? Şîxadî karî bi xêrê Êzîdî kirin sê qisim. Qismek jê şêx, yek jê pîr û yek jî mirîd. Şêx jî kê sê qisim in û pîr jî kê şinkayî ve du qisim in. Şêx Şemsanîna, Adanîna û Qatanîna. Pîr jî kê pîrê Hesmana û pîrê di bêjin go bêjin bê pîrê Hesmana pîrê çil pîriya. Lê wek gostê gihişt me pîrê di jî hene ne pîrê Hesman ne pîrê wan e weka pîrê Hesnalka wek nimûne. Mehna vê yekê çi ye? Wek nimûne mirîd karin mirîdar bizewicin. Şêx karin bi şêxar bizewicin hema her qabîlakî di nava xwe de. Şemsanî karin bi şemsaniyê re bizewicin. Qatanî karê bi qataniyê re bizewicê, adanî karê bi adaniyê re bizewicê. Nava pîraniyê jî wilo ye. Pîrê Hesmana tenê karin nava xwe de bizewicin û mirîdê wan, pîrê mirîdê wan bin ew jî karin nava xwe de bi hev re bizewicin. Ev hed û sedin bingehîna nava Êzîdiyetiyê de dihatina danînê û heta îro jî kê berdewam in. Malûma gelek cara gazin ji vê yekê tên kirinê lê ev ne ji hedê min e, ez nikarim bikevim nava va vê mijarê û vê mijarê bi wer şirove bikim. Ev ne ji hedê min e. Ez însankî mirîd im û ney qewlbêj im. Yanî ez nikarim bêjim ez hilmdar im. Lewma ne ji hedê min e ku ez bikevim nava mijarê olî bingehîn. Lê ez dixwazim tenê fikrê xwe wek mirîdekî li gorî jiyana xwe, gorî têgihiştina ku ez têgihiştime wer parve kim. Malûm e civakê xwe de, di nava miletê xwe de gelek caran em kevin nava mijara û em pirsê xwe ji hev kin. Çima filan tişt li me qedexe ye, çima filan xwarin li me qedexe ye, çima filan rengî li me qedexe ye, çima zewaca me û xelkê bi hev re çênabe. Ez karim di vê derheqê de tiştê ku min ji fehm kirina û min li gorî zanîna xwe, li gorî derfetê xwe tecrûbe kirina bi wer parve kim. Wek ku min vîdeoya xwe awil jî gotibû, qewl û beytê Êzîdiya bingeha vê olê ne û qewl û beytê Êzîdiya jî ki behra bêtir bi çarçova felsefê dihatina hûnanê. Ev qewl û beyt gelek cara pirs û bersiv tên şirovekirin. Yanî pirsek hatiye kirinê û bersiva wê hatiye danê. Bi wî hawayî qewl û beyt hatina hûnan û nijandin. Kûrayiya va qewla jî ke wexta ku merov li ser hûr û kûr bifikire ez bînim ku gelkî kevn in û ji demek gelkî kevn dest pê kirina. Lewma em Êzîdî em naniheqin û rasta jî wexta ku em bêjin ev ol ne Şîxadî û vir dest pê kiriye, Şîxadî wê de hebû. Lê bi şiklekî dibû ji dema beriya Şîxadî gelek qewl û beytê me mana hê jî li ber destê me ne. Li ber destê hilmdarê me ne, li ber destê oldarê me ne. Malûma gelek cara gazin tên kirinê çima kitabê Êzîdiya nina. Min bi xwe jî ev pirs ji mîrê Şêxa Karê Xêrê rehmetiyê Tehsîn Bekir. Me ji oldarê me pirsî çima cihê hebadetê me nina wek camî, wek dêr, wek ya ciwa zînagog çima cihkî me yî taybetî ji hebadetê re nina. Wa camê re ti pirsê me bê bersiv jî nehiştin. Bersiva hemû jî dan. Rehmetiyê Tehsîn Beg gelek cara ev pirs min bi xwe micara awilî salê notî ev pirs jê kir û piştî min dîsê gelek camê re ev pirs jê kir ku çima kitaba me olî nina çima qewl û beytê me nanivîsin nakin kitabek resmî. Wî jî kê li gorî derfetê xwe bersiva me da ku berê jî kitabê me hebûn, di fermana de kitabê me winda bûn û ji me standin û kitabê me kirin gomê ji destê me birin. Lewma miletê me neçar me hebû tiştê li ber destê wan heyî li ser dilê xwe ji ber bikin û dilê xwe de veşêrin û bihefizînin. Wî bi xwe got ku em jî kê bawer kin ku dem hatiye em carek di wa qewl û beyta bigihînin hev û binivîsin û bikin wek kitabkê. Lê ku astengî li bara me hene wî bi xwe jî kê got hêvî kim ku demek kin de ev astengî ji bara me rabin lê mixabin xwe ya kê ku ew astengî ranebûn. Û hê jî berdewam in, lewma ew kitab çap nebûye û hê jî negihaya ber destê milet alemê. Astengî çi ne? Şer û ferman û pevçûn ji pey me hê qut nebûne ev yek. Hê jî fermana Êzîdxan berdewam e. Wek ku hûn zanin ji 2014 heta îro bi hezara bi sedhezara keç û xort û zarokên me di binê çadirka de ne. Dikarê bêjê nifşkî Êzîdxanê zêde jiyana binê çadira hê tiştkî di nedîne û fehm nekirine. Vêca mixabin astengiyê me ji aliyê fermana ve hê bi dawî nehatiye ev yek. Ya di dwe ji aliyê ziman ve ew jî kê dikarê ew jî wê jî kê perçekî jê fermana ser me ye. Ku zimanê me li heme welatê ku em lê cihê war û bavê cihê war warê kal û bavê me bû û xelkê ji xwe kirina perçe perçe em ji wê bi dijminayî ji hev qut kirina. Di wî war û warê me de di wê cihê me de zimanê me li hemû welatek qedexe bû. Derfetên nivîsînê ji me re nebûn ku em wek dilê xwe nivîsîna xwe kar bînin û fikrê xwe bi zimanê dê û bavê xwe binivîsin û bixwînin. Zehmetiya dijî ke ew jî di warê zimên de ye, ji aliyê nivîsînê ve perçeya ji me di nava Ereba de bûn, nivîsîna Erebî û ya Latînî ne wek hev in. Perçeyekî ji me di nava miletê Tirkiyê de nivîsî zêdeyî nivîsîna Latînî em nas nakin. Yek nava Sovyeta berê de li welatê Sovyeta berê ew jî nivîsîna Kirîlî bi kar tînin. Di wir de dîsê em nikarin fêdê ê welatkî nikarin fêdê ji nivîsîna welatê de bigirin. Ê di vir de dîsê zehmetî li pêşiya me hene. Yanî got tu bixwaze tu karê heta sibî li ser bisekinê tu dawiya astengiya û zehmetiyê warê nivîsînê û na warê xwendinê de tu dawî nayînê. Û ya dijî ke tirs bê çawa zemankî kitêbê ma qedîm ji destê me derê xistin û birin. Îro jî ew tirs hê domînê. Ez oldarê me qewlbêjê me neheq nabînim wexta ku bêjin bê na em na amade na va qewla û va beyta nivîskî binivîsin û tomar bikin ji ber ku hêdî wê ji zûtir winda bibin heta ku li ser dil bin mînê ser wa beşera ê ku miştaq bin. Wexta ku tu îro miştaqê vê olê bê tu bixwaze qewl û beyta tu destê xê bêguman deriyê hînbûnê ji her kesê re vekirî ne. Ez wilo tê gihiştima. Rasta li welatna derfet kêmtir ji welatê dibûn. Wek nimûne li cem me li herêma me qewlbêj bêje nebûn, kêm bûn. Li welatê Iraqê nav Êzidiyê Iraqê de derfetê wan, îmkanê wan ji ê me bêtir bûn. Lê wexta ku daxwaza beşer ji tiştar nebe, tu 100,000 kitab binivîsê dîsê bê nifheta ew kitabê bin tozê bimînin kes dest nadiye û kes naxwîne. Vêca di vir de mirov nikarê bêjê bê heta hedkê gazinê me heq in û cihê xwe de ne û heta hedekê jî kê ez hêq dim wa qewlbêj û wa ilmdarê me ku bêjin bê wext hê nehatiye ku em her tiştê xwe dahir bikin. û eşkere bikin. Em bînin di warê hebadeta de, cihê hebadetê de, cihê parêzgeha de îro jî kê gelek dêr anî camî li ser riknê ebadet cihê ebadetê êzîdiyay kevin avana. Wek nimûne ez karim di dûa îro bêjim ê ku şik tênina berê ê êzîdiya bûn îro yek jê kirina camî û yek jê jî hê jî dêr e. Dêrik li herêma Mêrdînê heye jê re bêjin Dêra Zehferan. Di îro jî herê mêvandariya wê dêrê ez bi xwe hê neçûma lê gelî cara min vîdeoyê wan dîna. Hê jî riknikê riknê binê wê asasê binê wê cihê xwe de ye û hê jî nîşanê ê ola ezdayî û nîşanê şemsaniya lê ne û înkar jî nakin. Yanî heta xiristiyanê wê derê ê ku di wir de hebadetê kin ew jî înkar nakin bêjin bê ev dêr li ser riknê hebadetgehek kevin hatiye avakirin û bê şik ew ya êzîdiya bû. Ya di dua ewa ka bê Milî Camî ez ney şaş bim navê wê Milî Camî ya li Diyarbekirê ya. Wek ku ez tê gihiştima awilî cihuwa kiriya kenîştek kiriya zînagog ji xwe re. Piştî cihuwa xiristiyana kiriya dêrê ji xwe re û îro bûye camî. Riknê û her sê ebadetgeha jî kê li ser riknê ya Êzîdiyay ava ye. Yanî ev di nimûne ê ku ez zanim berê Êzîdî cihê Êzîdiya bûn xelkê ji wan standin. Fermana ji ber sebaletî fermana sebeba fermana Êzîdî ji wê cihî qut bûn û xelkê ya xwe li ser riknê wan ava kir. Lê ev ne tiştkî ku tibê wela ev dijminayiya ha ev neyartiya ha hemberî Êzîdiya bi tenê tê bikaranîn na. Ev olê dinyayê gelek jê li hemberî hev jî vî tiştî bikar tînin. Wek nimûneya mişhûr îro ku her kes pê zanê ew camiya ku beriya bi çend salkî carek di Erdogan li Stenbolê kir camî û ku hêt zemanê Konstantîn de dêra herî mezin li dinyayê de Hacî Sofya bû. Hacî yanî Hagia Sofya, Hacî Sofya navkî wilo lêkin. Vêca em bînin ku bi xwe bi xwe jî kê heta ji wan tê bingeha xwe û hevdu winda kin û ya xwe li ser riknê wan ava kin ji bona ku ya wan ji binî bê winda kirin. Heta bi Vatîkanê bi xwe Riknê Vatîkanê li ser riknê ebadetgehek zemanê Roma de wa zemanê berê ebadetgeha Mîtrayaniya bû. Vatîkanê bi xwe jî kê ne ji nû dest pê kirin û li wê dê ava kirin. Beriya Vatîkan ew der cihê parêzgeh yanî ebadetgehek Mîtraniya bû. Hêca Êzîdî me ev pirs bi ji rêzdar Feqîr Xidirê Berekatê Keso pirsî wextê ku hatiya Almanya got feqîrê min çima cihê Êzîdiyay ku Êzîdî herin lê herf û edetê xwe bistînin diayê ji xwe re bikin nina. Ê xelkê camî hena dêr hena. Gom Êzîdî karin va tişta çêkin lê tê xisarê bike fêdê jê nabîne. Ti îro li virî sibî ti ney li virî. Tê li derek di be ji ber fermana divê kem vir terk bikin hen derek di. Wê dîsê bimînin vala wê bimînin ji xelkê re. Ya di dua ku Xwedê ney. Cihkî girtiye Xwedê li her derî ye. Wextê ku dilê te bi Xwedê re bê û fikrê te li ser rastiyê û ser qenciyê bê, tu li ku dera dinyayê duayê ji xwe re bikê, tu ji xelkê re bikê, tu ji xwediyê xwe re bikê, tu ji Xwedê re bikê, Xwedê hazir e, Xwedê dengê te kê. Tu ne mecbûr î bikevê hindirokî girtî û duayê ji Xwedê re bikê. Ji ber ku Xwedê li her dere ye. Ev bersiva feqîr bû got a min. Vêca ez naxwazim zêde li ser vê mijarê pey herim ji ber ku mijarek gelkî dûv û dirêj e. Ez ê carek di bêm ser kevnariya ola ezdayî tesbît bikim ji ber ku min neqla de jî kê behsa wê kiribû ku em bêjin ola ezdayî beriya hemû olê semawî ku îro Îbrahîmî yanî semawî tê naskirinê bi nimûna ola xiristiyana ya cihûwa ya misilmaniyê ya zerdeştiyê Yanî ev olê ku latînî jê re bêjin monoteîsmus yanî olê ku ebadetê ji yek xwedayê dikin. Êzîdî bêjin ola me ji ya hemû kevnartir e ji berî hemû hebû û ev ola ezdayî bûye nimûne ji wan re wan jî kê çav li êzîd ola ezdayî kirina. Û ev fikir ji ezdayî standina. Wek nimûne qewlê Êzîdiya gelek cara saloxa vê yekê din. Wek ku min got qewlê Êzîdiya heme bara bêtir bi felsefeyî ne. Wilo bi felsefak gelkî layîq û pakij hatina hûnanê. Qewlê îmanê wek nimûne ez ê çend sebeqa jê bixwînim. Ku bêje bê îmana bi çi nîşana, wextê ne erd hebû ne ezmana, ne behr hebû ne binyana, ne çiya hebû ne sekana, rê hebû marîfeta, erkan hebû terîqeta, ew wê rojê Siltan Êzîd kaniya spî kira qubleta mêrana. Ji berî erd û ezmana. Ji berî behr û binyana, ji berî çiya û sekana, ya Siltan Êzîd, çendî mediha ji te dim nîşana. Ya Siltan Êzîd, çendî mediha ji te dima, ji berî loh û qelema, ji berî Hawa û Adema, berî wê hingî 90,000 sal ez î li ba te ma. Berî wê ez ê 90,000 salî li wê bûm, ne ji dê bûm ne ji bavê bûm, ez ê li ber xilmeta Mewlê bûm. Yanî ev bingeh ji bingehê herî kevnar ê ola ezdayîna bêguman ev milyaketê Xwedê ev tişt gotina, ev xeber gotina. Yanî di vir de dahir bê hê ne herd çêbûbû ne azman çêbûbû yanî hê dir ne teqiyaya hingî milyaketê Xwedê di hizûra Xwedê de ebadeta ji Xwedê re kirin 90,000 sal ebadeta Xwedê ya kirin. Hê hingî ev fikrê ku Êzîdî îro Xwedê nasiya ku Êzîdî îro li pey meşin hê hingî hebû. Yanî mirov karê bêje hed û sedê bingeha hed û sedê ola ezdayî gihin beriya ku teqîna dinyayê ev teqîna ku kabê okinal ku dir biteqê hê hingî jî hed û sed neqaba Xwedê û milyaketê wî de hebû û Êzîdiyatî riknê xwe li ser wê dê girêdana. Ola ezdayî. Vêca ez naxwazim dirêj bikim ji ber ku vîdeo ku di du sisê têra me nakin weka bav û kalê me jî gotiya zikê zaroka tiji gotina lê zimanê wana gerê her tiştî bêjin. Wexta ku Xwedê. Milyaketê xwe xuliqandin ji sirra xwe xuliqandin. Her heft milyaketê ku Êzîdî bi nav kin ji sirra Xwedê bi xwe ne. Vêca lewma Êzîdiyatî pêxemberê xwe wek îsan kesî nas nakin, pêxemberê vê olê Xwedê û milyaketê wî ne. Ev rastî di qewl û beytê Êzîdiyetiyê de kevnariya va qewl û beyta ku me got gelkî kûr e tê nîşandan û gelek nimûne tê de hene ku mirov karê siheta li ser biaxive û dawî pê nayê. Wek ku niha min got qewlê îmanê, qewlê dayîk û bava ku Êzîdî di wê behweriyê de ne piştî Xwedê li ser wê herda ji zarwa re dê û bav in. Ku ka bêje taeta dê û bava taeta Xwedê bi xwe ye. Qewlê Şeqeserî ku gelek şîret û nesîhetê olî tê de hene. Qewlê Şêx û Bekir di qewlê Şêx û Bekir de wek nimûne mijara dijî behs kiribû ku pirsek bingehîn di vî qewlî de heye û bêje gelo dirr ji padşê ye anî padşay ji dirrê ye. Yanî dir îş Xwedê ye ya Xwedê ji dirrê çêbûye. Û bersiva wê jî dê bêje bê Xwedê dirr ji xwe cihê kir. Yanî Xwedê dirr ji xwe çêkir. Yanî îro hilmdarê zanyarê dinyayê bi teknolojiya nû û pêşketî û hewqasî ku tî bînê karin heta bi steyrika bifirin ku pê çûna heta bi ser heyvê encex wan karîbû tesbît bikin ku rasta her du azman û yanî ev feleka ku em bînin hemiş teqîngê çêbûye. Ku Êzîdî wê teqînê bi hezarê sala nuqte bi nuqte şirove kin û çi renga xemiliye û çawa teqiya û çawa çêbûye hemû rêz kin û navê wê bêjin bê dirr bû. Yanî dirrik bû. Yanî Almanî bêjin bê Perle. Qewlê di qewlê meha. Di wî qewlî de mirov bînê ku ev ol ser çi asasê felsefê ava ye. Di vî qewlî de roja rêz kin bê roj çawa çêbûna. Piştî roja çawa bûna heftî, çawa ji heftiyê bûna meh û ji meha bûya sal. Û her mehkî jî kê şexsê xwe methê xwe dê û peywistiya xwe ji vê dinyayê re û yanî çima ew meh peywîst e çama çêbûye û çi taybetmendiyê wê hene jiyanê re. Yanî hûn bînin ku ola ezdayî ne tenê çîroka bêje û çîroka şirovekê ew fîlozofîkê nijinînê ku her tiştî bi hev dê axaftin û hêlê her tişt bersiva xwe bide. Yanî di vir de bê yanî zanînik bê hempa ji vê olê peyda be. Eynen wilo qewlê her du azman e. Ku azman jî kê wesfê xwe dê û taybetmendiya xwe diyar kê û erd jî eyne wilo. Qewlê Şêx û Aqûb. Qewlê Şêx û Aqûb da ku heta pirsa nîvê vê dinyayê ku dera jî tê kirine. Yanî ti pirs namînin û tê de nayên kirinê û di wir de bersiva wê şaşiya ku îro jî ke gelek cara mixabin êzîdî jî ketin gelek cara ez bînim kevin nava vê şaşiyê ku ka bêjin cehenime li gorî baweriya êzîdiya nina. Ez vê gotinê gelkî şaş bînim. Ji ber got qewl û beytê êzîdiya de bê hempa behsa cehenimê jî tê kirin û behsa biheştê jî tê kirin. Got qewlê Şêx û Aqûb da tê pirsînê Ez ney qewl bêjim qisûrê hefû bikin ez naxwazim tiştin ters bêjim we gok ez tê gihiştime goka pirsê bêjê bê ka ji min re bêje çima Xwedê ev biheşta hal û xweş û rengîn û pakiş çêkiriye û çima cehnime di hemberî wê daniya û heta bersiva wê jî dê ku bêjê bersiv ji wan kesa re ye ê ku rojê sê cara bi navê Tawisê Melek bikefirin. Yanî tiştek nemaya nehatiye pirsîn û tu pir jî bê bersiv nemana. Îsanê goy miştaq bê û guhê xwe bide qewl û beytê êzîdiya ez bawer im wê zû tê bigihîje got tiştek nina û di qewl û beytê êzîdiya de nehatine şirovekirin. Lê mixabin qewlbêjê me jî bêjin bê Şêx Fexrê Adiya karî bi xêrê got qewlbêj yanî fîlozofê êzîdiyayî dema Şîxadî û vir de ê herî mezin got ew tê naskirinê bê bi hezara qewl li cem hebûn hin behsa 3000 qewl kin. Hin jê bêtirî sê hezara jî behs kin. Bê bi hezara qewlê wî hebûn û hatibû wê qinahetê ku qewlê herda xitim kiriye, qewlê ser wê herdê heme xitim kiriye û qewlik heye ku bêjî çûye gotiye ez herim ez ê herim qewlê ezmana jî dest bêxim. Yanî ev mijarek ev mijar ne ya min e ya oldara ya. Yanî di vir de xuya ye ku hezara qewl û beytê êzîdiya hebûn li gorî gostê gihiştma mixabin mana dor 100 qewlî. Yanî çiqa qewlbêj min dîna hin jê bê 70 qewl li cem heye hin bê 40 qewl li cem heye kêm bêjin bê 120 qewl li cem heye. Gorî got em tê gihiştina qewlin jê zêdey navê wan nemaya. Wek nimûne qewlê behra min hisa gelek qewlbêjê me kiriye got ka bêjin bê qewlê behra kovî bûye. Yanî êzîdî nabêjin qewl winda bû bêjin bê kovî bû. Mehna kovî bû çi ye? Îro ji ber destê me çûye pêr tê demek bê zemanek bê dîsê vegerhê nava beşer. Milyaket xaskî Xwedê vegerhê dîsê bê zahirê ser rûyê dinyayê bibê û li gorî demê wa qewla dîsê vegerîne. Vêca qewlê İbrahim Adem da di wir de gok çawa xizal pêr kêlimê û çawa xizal ihtiramê jêr girê di wir de dibînê gok qewl û beytê êzîdiya çi qasî bi xwezayiyê jî girêdayîna. Wek ku min got her du ezmana dê axaftin, çav û dil û ziman bi hev dê axaftin. Yanî tiştek namîne û ev qewl şirove nakin û bingeha wan bêguman xwezayî û fîlozofî ne. Wexta ku êzîdî bêjin her wextî bi demê re û her demê bi Xwedê re gelek şîret û nesîhetê civakî jî ke ji êzîdiya re hatine gotinê. Heta bi vê jî hatiye gotinê bê êzîdî wexta herin welatekî. Gereka bikevin kirasê wî welatî. Ne tenê qewl û beytê wan bên guherdinê, ji aliyê civakî ve gereka bikevin qanûn, herf û edetê wî welatî ta karibin jiyana xwe bi wan re derbas bikin, bidomînin. Gelek cara bav û kalê ma a gotin ma got herê welatkî ku li wê derê miletê wê dê bi çavkî bê tu jî çavkî xwe bigire. Yanî di vê gotinê de ez bawer im me gelka ji me me şaş fehm kiriye. Bav û kalê me gotiye çavkî xwe bigire negotiye çavkî xwe derêxe. Vêca ez bînim ku em êzîdî gelek cara em hewl din ku em çavê xwe derêxin. Xwe ji binî kor bikin. Nabiran û bav û kalê me negotiye çavê xwe derêxin, gotiye çavkî xwe bigire. Ta tu karibê li wê derê jiyana xwe bidomîne. Yanî mehna wê çi ye gereka tu qanûnê wê derê nas bikî, tu herf û edetê wê derê nas bikî, tu çand û kultura wê derê nas bikî, tu şerdê jiyana wê dê nas bikî. Tu pêl heq û hiqûqê wan nekî. Tu li gorî herf û edet û heq û hiqûqê wan bimeşî, tu tehdê li wan nekî. Ev heme mehnê çavgirtinê ne. Negotiye her çavê xwe derêxe û xwe kor bike xwe û bê rê û bar bike. Û xwe di nizara werga xwe di lata werga xwe teramber bike. Ev negotina. Ez xwazim çend sebeqa ji sebeqê ola ezdayî ê ku wek civakî min jê fehm kirina îro bi wer par vekim û bi wer şirove bikim. Wek nimûne ku di qewlikî de tê gotinê bê êzîdiyatî ne bi zor e û ne jî bi zar e. Şirova vê sebeqê li gorî bi zanîna min gelo çi ye? Ola ezdayî olik xwezayî xwezayî ye ku bi felsefê hatiye afirandin. Tim mehfî nadê kesî yanî mehfê ti kesî nina wê bi darê zorê bi kesekî din bide qebûlkirin. Û mehfê ti kesî nina xwe yanî vê olê ji xwe re li gorî derfetê xwe li gorî daxwaza xwe biguherê. Û mehfê kesî nina tu herê wesfê vê olê mesela ji kesî ney ji vê olê bê tu herê bi wesfdan û bi nermayî bixapînê wî bînê ser vê olê. Yanî ev ol li gorî baweriya min bi xwe bawermendê xwe pejirînê û bi xwe jî kê ji nav xwe avêje. Êzîdiyê baş ol bawermendê vê olê ê ku li ser vê olê ne ne bi gotinê xweş û cil û bergê pakiş û yanî jî kê bi darê zorê û bi zilmîtiya xwe xwe li ser xelkê ferz bikin û xwe bi xelkê bidin qebûlkirinê. Wexta ku ez êzîdiyekî baş bim di hemelê min wê xwe ya bê. Ancak hemelê min, kiryarê min, rabûn û rûniştinê min, min bi civaka min bidin qebûlkirin. Bi darê zorê û bi qurretiya ez nikarim xwe bi xelkê bidim qebûlkirin. Ev jî kê nimûnak şirovak jê vê sebeqê ne. Ya duyemîn. Bêje bê ji bilinciya wer xwara. Ji bilinciya wera xwara yanî îsanin hena hew qasî ji xwe qayîl in û hew qasî ji xwe radî ne bêjin bê ti kesî ji me çêtir nine. Bi wî fikrî êzîdiyatî bêje bi wî fikrî kes nikare herê pêş. Ola ezdayî ji kesê pozbilind hîç qebûl sih nake û ji nefsa bilind sih nake. Rê nade ti kesî bi kubarî herê pêş. Îleh gereka bi xizmet û bi kar û barê însanî bi xêr û bi ebadetê dikaribe herê pêş. Zêdetir na. Bi serhişktiyê şixul hîç nameşin. Tim mirad bi pozbilindiyê û serhişktiyê hasil nabin. Û pozbilindî û serhişkîtî tovê bêtifaqiyê ne. Îsanê pozbilind bê û serhişk bê ti kes nikare tifaqa wî îsanî bikişîne û pêr bimeşe. Sebaqa sisêya ya sêyemîn bêje bê xwe met sîngê dîwanê heger tî bi miskî wê bi xwe te bang bidêrin. Wek ku min dwa sebaqa dijî kê sebaqa kejwanê dijî kê saloq pê de her beşer bi hemelê xwe bi karê xwe bi ebadeta xwe kifşa. Heka rê û barê ku tu têr meşê rast bin, ti kesî kor û ker nina xwe wê bibînin bê rê û barê te çawa rast in, şixulê te çawa rast in û fikrê te ramanê te çawa dirist in, hingî ew ê bi xwe xwe li te bigirin wê bên dîwana te û wê te bipejirînin. Ne hewceya ku tu herê xwe li ser serê xelkê bidê pêş û tu bêjê ez ê mezinayiyê li we bikim, ez ji ber ku qenc im, ji ber ku şixulê min qenc in, ji ber ku karê min î baş e, ji ber ku min xêrên kirina yanî min xwe wesfê xwe bidê xwe bidê pêşiya xelkê û xwe bi xelkê bidê qebûlkirinê. Bê na min ne hewcê tu wê bikiya. Heka rast bê tî baş bê civat xwe wê bakê te wê bê wer xwe bidbêj. Enî gelek cara kes hena tim xwazin bibin pêşeng ji vê civakê re bibin ji civaka hemû re. Bêyî ku heq kiribin. Bê ked û emek kes nikare bibe pêşeng ji ti civata re. Yanî şirova vê sebeqê jî ez halo. Ez halo têgihiştima. Ya çaremîn Min yek divê teba bê û li ber mehika î rawestayî bê. Li gorî zanîna min şirova vê sebeqê jî ev a, gereka kesên êzîdî di hemû fikir û emelê xwe de î êzîdî bê. Yanî li ser rê û resmiyeta xwe bê. Ser kar û barê rast be. Gereka herdem î xêrxwazê miletê xwe be. Gereka herdem dilê wî ji xêr û xilmetê î dagirtî be. Binêrin negotiya min yek divê îdolmend an jî mêr an jî kê bi qewet be. Hêz û qeweta tebahiyê di ser hemû hêza re ye. Yanî tebahî qewetek hewqasî bi hêz e. Ti hêz hemberî tebahiyê nikarin bisekinin. Ku tebahî hebe karê hemû hêza têk bibe. Ji ber ku tebahî riknê tifaqê ye. Asasê tifaqê ye. Ku du beşer yanî du bira bi hev re nekin tebahî ti cara tifaqa wan çênabe û rêya wan nabe yek. Ev jî şirova vê yekê. Yanî min dixwest ez va her sê çar sebaqa wek nimûne bi we bidim fehmkirinê bê çawa ev ol bi fikrekî î aşîtîxwaz î wekhevî rê dê her kesî ku cihê xwe têd bibîne û cihê xwe têd bigire. Rê û rismê vê olê gelek in. Di sebaqa gejê olê me de qewlê me de bêje bêfeqîrî 99 erkan in. Gorî ku ez tê gihiştime feqîrî asta herî bilind e ku êzîdiyetiyê de dikaribe xwe bigihîniye. Îsanê ku feqîr bê û xirqe hilgir bê gereka bi heme hemelê xwe î êzîdî bê. Qewlbêj bê, ilmdar bê, şîretkar bê, aştîxwaz bê. Birê wî û kurê wî û dijminê wî bikevin qirka hev ku kurê wî anî birê wî î neheq bê gereka hişkere bêje birê xwe bêje kurê xwe bê tî neheqî. Ne ji ber ku ê di dijminê wan a ya destê kurê xwe ya destê birê xwe bigire. Na. Karê feqîrtiyê karkî giran e û feqîrtî asta herî bilind a nava êzîdiyetiyê de ji lewma bêjin bêzilamê 99 erkana bi cih neynê nikarê bê feqîr. Yanî feqîrî 99 erkan in. Lê ev her 99 erkan li ser sê erkana ava ne. Riknê ve her 99 erkana sê ne. Sê erkan in. Awilî rastiya. Bêjin bê rastî Xwedê ji cem xwe ji xwe veguhastiye, ji xwe peyda kiriye. Rastî rêya Xwedê ye. Ya diduwa şermîna însanê ku ji fihêtiya wî ji wî nebe, ji civaka wî nebe, ji heslê wî nebe, ji herf û edetê wî nebe, ji ol û erkanê wî nebe, karê her tiştî bike. Şermîna. Ya sisêya nasîna. Însanî gereka xwe nas bike, rê û resmiyeta xwe nas bike, heslê xwe nas bike, dera jê hatî nas bike, zanibê ji ku e. Ti cara ji bêr neke heslê wî, koka wî, asasê wî ji ku ne û li ser çi ne. Nasîn. Ev her sê erkan bingeha her 99 erkanê din. Zilamê ku her sê erkan li cem nebin, nikare her sê her 99ê di dest bêxî. Yanî her 96ê di dest bêxî. Maniya va va sebaqa jî bawerim hal û mudaa bê fehmkirin. Îca rê û rismin jê êzîdiya hena mehfê ti kesî nina biguherê. Ji ber ku asasî ne, rikin in. Ti kes nikarê va rikina li gorî daxwaza dilê xwe bi kar bîne anî jî kê biguherê. Ji ber ku ev asas riknê civakê ne. Ev civaka ezdayî li ser va riknaya însan ku bê bêje bê na ne li gorî daxwaza dilê min in ez ê va erkana biguherim, ez ê va rê û rismê biguherim ta karibim çêtir hîşê xwe pêk bînim mehfê wî nina. Mehfê ti kesî nina ku va tişta pêk bîne. Karê bêje bê ne li gorî usûla min in ez ê ez ne mecbûr im li ser wan bimeşim ez ê herim ser rêk di mehfê wî heye karê herî kurê ya di herê lê wexta ku bêje ez xwazim li rêya wan bimeşim mehfê wî nina wan li gorî daxwaza xwe biguhere. Ez bi xwe va rê û rismê bingehîn wek qesrikê şibînim wek qesrikê yanî avahîkê. Wexta merov bara Xwedê qesrkê yanî avahîkê bînê ku ew qesr ew avahî ji sada kevira hezara kevira hatiye avakirinê. Kevirê hûr hene, ê zixurî hene, ê mezin hene, ê hêj hev mesir yanî kevirê biçûk û mezin li hev zêde kin hene. Ez bêjim ev rê û risim hemû wek wa kevira her yekî cihê xwe dî pêwîst e û cihê xwe dî lazim e. Bê çawa ew qesr li ser wa kevira kevir bi kevir cihê xwe girtine wa kevira bûye avahî ev ol jî kê li ser va erkana li ser va rê û risma avaya û bûna gihaya vê astê. Vêca dikarê mesele bêjê bê qesr wexta hezar kevir tê de hebe ma ez deh kevira jê derêxim çi kêmayiyê bikeve qesrê. Çi zirar wê bike qesrê. Kevirkî ji vê enîşkê yekê ji dera haw yekê ji jorî yekî jêrî qesr hilnaweşê wê li cihê xwe bimîne. Belkî rast be. Belkî heta qederkê ew qesr cihê xwe bimîne zû bi zû hilnaweşê lê çend kevira tu derêxê hewqa zirarê tu dê wî hêtî. Tu dê wî asasî. Ew kevir çiqay xwar bê, çûk bê, mezin bê, î reş bê, spî bê, çawa bê heqê te nina tu ji cihê wî derêxê. Ji ber ku her kevirkî cihê xwe girê, her kevirkî cihê xwe da asas ke. Ji rê û rismê vê olê jî kê ew asas in. Heqê kesî nina vê asasê li gorî daxwaza dilê xwe biguherê. Ev nêrîna min e. Ev asasê vê olê çi ne? Ferz in. Ferzê vê olê ne. Ferzê vê olê çi ne? Wek em tê gihiştina ferzê heqîqetê hene, ferzê terîqetê hene û ferzê ebadetê hene. Di vê olê de sê guneh hene, ev her sê guneh nayên hefûkirin. Li gorî baweriya Êzîdîtiyê. Gorî erf û edetê ku îro min li ser meşin, rê û resmiyeta ku îro em li ser meşin, hed û sedê ku şîxadî karî xêrê û vir da bingeha vê olê na li gorî wa erf û edeta sê guneh hene nayên hefûkirin. Heçiya ku va her sê guneha bike, yanî gunehkê ji van bike, bê şik ew însan rêya vê olê berdê ji ser vê olê weke tibê meyîlê. Ev ol wî însanî ji nav xwe avêje. Û efûkirin û veger jî gorî ku ez tê gihiştime jê re nina. Ev her sê guneh çi ne? Yek şerîet, di di terîqet û sisê derba xirqa. Şerîet çi ye? Ew însanê têkiliya zewacê bi kesê re ney êzîdî re bike ew bê yanî bê hefûkirin ji nava êzîdiyetiyê nava ola ezdayî derkeve. Heta îro ev rêwresmiyet ama vê yekê me dî wexta ku fermana dawiya êzîdiya ya Şingalê de bê çi hat serê zarê me êzîdiya dê û dê û xwişkê me êzîdiya Ew ne bi rayê dîna dilê xwe wan ew tişt hat kirinê. Bavê şêx ew qebûl kirin carek di vegerandin got dê û xwişkê me na ji berê ezîztir in ew mijarek din e. Îro got zorik, zehmetîk yanî bêxofîk li derba te bê kirinê tu ji te bi zorê hîç tiştkî hin bi te bidin qebûlkirinê yanî bi te bidin kirinê ew ne li gorî daxwaza te, te ne bi rayê dîna dilê xwe kiriye ew mijarek din e. Tu nikarî bêjê bê ji ber ku ew hatiye qebûlkirinê gereka vê de hemû bên qebûlkirinê. Na. Tu ji reya dilê xwe, tu bi daxwaza dilê xwe, tu li pey nefsa xwe herê tu hîşkî bikê bi tiştkî din e û hin bên bi zorê karkî bi te bidin kirinê tiştkî din e. Yanî mirov gereka hêjeta derê nêxê tiştkî bi tiştkî nedê hefûkirin. Yanî nedê windakirin. Her du her du. Mijar ne hemberî hev in, ne wek hev in. Ya diduwa terîqet wek ku me got êzîdî îro sê terîq in, sê terîqet in şêx, pîr, mirîd. Di nava şêxa jî de sê terîqana Şemsanî, Adanî û Qatanî û di nava pîra jî kê de terîqet hene. Wek nimûne pîrê Hesmana ku pîrê Çilpîrî ne. Ev terîqetê Êzîdiya her grûpek Êzîdiya jî kê mirîdê şêx û pîrê xwe ye. Şêx û pîrê merov terîqeta merov in. Bi çawa xwîçk dê li cem te çi astê de ne şêxa te pîra te jî kê di wê astê de şêxê te pîrê te di wê astê de ne. Eynen wilo. Bira bav eynen wilo ya. Îsanê ku va terîqeta bişkênê tehdê bidiyê bêjin bê gunhê wan nayê hefûkirin. Ya sisiya derba xirqa Derba xirqa ne di herê şêr bi kesî re bike êgo xirqeyî lê wek feqîr. Na ev ne ew gotin tenê rast e ew jî kê însankî goş derketî bê belengaz bê feqîr bê tehde tî zolm tu dikaribe zilmê lê bike tu bi çavsorayî tu herê tehdê lê bike. Ev tiştkî bêxofî ye ji vê re bêjin bê derba xirqa. Derba xirqa tu dilê dê û bava jî bihêlê. Însankî belengaz be tu tehdê lê bikê. Însankî bê mecal be tu herê zilmê lê bikê. Ev hemû derba xirqa ye. Yanî tu ji hed hedê însanetiyê derkeve û tu rêya zilmê bigirê ev derba xirqe. Ev çê nabe. Wek ku me got dê xwe bav bira xal am jinam jinxal xaltîk metik yanî tiştê nava êzîdiyatiyê de guneh têkiliyê zewacê pêr çê nebin heme terîqet in çê nabê ku tu dilê xerab berê xwe bikî. Ev jî ser derheqa guneha de ferzê terîqetê di êzîdiyatiyê dî jî çi ne? Şêxa, pîra, mirîdanî ev her sê terîqetê ola ezdayî min ji xwe bi nav kiribûn. Ferzê heqîqetê şêx û pîr, hoste û merebî, yar û birê axretê. Ev her pênc ferzê heqîqetê ne. Her êzîdiyek gerek van ferzên van ferza bi cih bînê. Her êzîdî şêx bê gerek şêxê wî hebê, pîr bê gerek pîrê wî hebê, mirîd bê gereka şêx û pîrê wî hebin. Yanî bê çi qebîlê bê gerek şêx û pîrê wî jî hebin. Her êzîdiyek mirîdê şêx û pîrê xwe ye. Û birayê axretê li vê dinyayê ferz e û ew bira domîne heta axretê. Wek ku navê wê jî lê ye. Ferzên îbadetê wek ku ez tê gihiştime ew jî pênc in. Diha ferecê ye, diha sibehê ye, diha piştgirêdanê ye, diha êvarê ye û şehda dînî ye. Şehda dînî wexta ku tu rê serê xwe deynê ser balgeh ku tu binivê şehda dînî xwadin. Ferzê terîqetê çi ne? Rojîna, sinetkirina, mohrkirina ava kaniya spî gereka êzîdî bên mohrkirinê ku derfet hebe û biskhilanîna toq û girîvan in. Toq û girîvan nîşanê mêrê êzîdî xeş toq û girîvanê ji ber ku qewl jî kê kerem kê û pirsê pê ma nîşana mêrê êzîdî çi ye? Toq. Bêje bê toqa û toq û girîva ji xwe yek yek mehneya. Berata û simbêl in. Mêrê êzîdî bi simbêla û beratê û girîvanê bê nîşan tên kifşkirinê tê beyankirinê. Malûma hin karin bêjin bê va ne simbêlê pîreka nina. Hema pîreka rê girîvanê li ber xwe ke û berat jî pêr hebe. Lê mixabin dinya nexweş bûya êzîdî beratên ez bi xwe beratê ji ber ez xof kim ez bi xwe re nagerînim û bi rastî jî kê ne wek wextê bav û kala zamanê me li gund bûn me bi xwe bi çavê xwe dît dayikê me bavê me a cilê bi toq wan bi destê xwe a dirûn toqa xwe wan a bi destê xwe çêkir a li ber xwe kirin. Li vê derê em rind tiştê hazir ê kirî ê dirûyî em kirin em li ber xwe kin. Ew jî kê ne wek berê maye û simbêl jî kê gelka ji me simbêl jî kê terk kirina vêca mirov nizane çi navî lêkê weka ku min got avayî kîlayî avayîkê tu bikevê riknê wê tu hin bi hin kevira ji ber hev derêxê. Îca em ê rojkê em gazi nakin em bê çima zarwê me biya me nakin çima zarwê me ne li fikrê me meşin. Wexta ku em dev ji herf û edetê bav û kalê xwe bigerin û em li pey wa herf û edeta nemeşin û em terk bikin çilo zar wê biya me bikin. Her bavkî her dêkî gereka vê pirsê ji xwe bike. Ev jî li vê dê. Gelek cara wexta ku em rin civata xwarin tê ber me min bi xwe bûma şahde gelek cara ez bêz mesela ez bêz geyayê zelatê naxwim. Min keni navê çilo tu bêz vî geyayê naxwim ma naw jî nehmetek Xwedê ye Xwedê wextê ku guneh bû wextê heram bû ma çima Xwedê hiştî çê bibê. Birano dikarê gotî li ser pey hêceta vê dikarê hêceta di her tiştî derêx. Tiştekî got tu nikaribê hêceta jêr derêxê nina. Lê wek ku min serî jî digot ola ezdayî ola êzîdî ne bi hêceta ye û ne bi hîla ye û ne bi fena jî ye. Bi rastiya, ser rastiya, ser emelê rast e. Ez nabêjim û ez nikarim bêjim jî û û ne ji zanîna min têra vê yekê û û ne ji hedê min e jî ez bêjim gelo rasta guneha anî ne guneha. Ev ne karê min e. Lê tiştê ku ez zanim di wî çiyayê me de di wê xelayê xela bi ser miletê me dihatin fermanê li wan rabûn xelkê pez û milk û malê wan bir talan kirin birçî hiştin ew qa çiyayê wan hemû xas bûye kesî destê xwe nadaye. Çima? A ku ola me ji me re guneh kiriye em naxwin. Ji nêza bimrana xas naxwarin. Û heta îro jî min nebihîstiye ku yekî êzîdî ji nêza mir ji ber ku xas nexwar. Gelek cara min his kiriye ku tedel êzîdiya hatî kirinê ji ber ku xas nexwarina. Lê min nebihîstiye ku ji nêza miriya ji ber ku xas nexwariye. Vêca ez wek xayintîkê li bav û kalê ma bînim, xayintîkê li derba bav û kalê xwe bînim wexta ku ez di vê heya ha da, di vê xweşiya ha da, di vê têrayiya ha da hezar hezar şiklê fêkî û xwarinê rojê dest min kevin. Sebeba ku ez ji weqa xwarina ji weqa xenîmeta Xwedê Ez bigerim û herim xasê bixwim çi ye? Ez ne ji nêzey mirî me, ney birçî me û ney mecbûr im. Çima bav û kalê min roja birçî bûn, di xala de, di birçîbûn de, ji ber fermana di qul û qewêra de, tade li rihê xwe kirin, li nefsa xwe kirin, nexwarin, çima ez ê li vê xweşiya ha de herim bixwim? Wexta ku ez vî tiştî bikim, ez seranser xayintîkê li bav û kalê xwe kim. Ev yek. Pirsa diduwa ma gelo rengê şîn çima guneh? Ez va tişta wek nimûne bêjim hêja wek van gelek tişt hene. Birano rengê şîn ew jî heynin wek xasê. Me heta îro nebihîstiye yekî êzîdî ji serma qutifî ji ber ku rengê şînê li xwe nekir. Hezara rengî hene. Zemanek hebû metro qumaş li dayikekê jê me li keç li xwîçkê jê me li dê û bavê me hesret bûn. Dest wan nekat. Qumaşê spî cawê spî metrok caw nadane şeş topê qumaşê şîn yanî ê rengekî de. Vêca her rengekî di nava êzîdiyetiya li gorî baweriya êzîdiyet taybetmendîk wê jî heye. Û di qewla jî di behsa va renga tên kirinê. Wek nimûne wexta ku min gava di jî behs kir wexta ku dir peqiya. Bê çawa bi renga xemiliya rengê wê yek bi yek bi rêz kir. Wexta çarşemba serê Nîsanê dahir bûya wexta ku qewlê çarşembê bêjin yek bi yek renga da rêz kin û navê renga bêjin. Vêca qewlê Êzîdiya de behsa rengê şîn jî hatiye kirin. Qewlê şîn na gelek cara min bihîstiya bê wexta ku Osmaniya yanî nizanim kê fermanê li Êzîdiya rakir ê ku bi zorê misilman bikirina a qemîsik yanî çakêtkî şîn a lê kirin nîşana yanî quluftiya na ne ew sebeb e. Her tiştekî taybetmendîk wê heye û bingehek wê heye. Di êzîdiyetiyê de ez bawer im birêz Pîrxelat Elyas ev mesela renga gelek cara şirove kiriye. Rengê spî nîşana pakijî ye, nîşana bêqisûrî ye. Heta bi xas û çakê êzîdiya jî ke rengê spî li ber xwe kirina, îro jî ke oldarê êzîdiya rengê spî li ber xwe kirin. Xirqe tenê reş e xirqe ne tê de û ev ê de hemû rengê spî ne. Rengê sor ew jî ke rengekî pîroz e di nava êzîdiya de wek ku me got ku wexta dir pijiqiya wê jî heta bi rengê sor jî kê sor jî bûye. Heta çarşemba serê Nîsanê ku îro jî em bi navê çarşemba sor bi nav kin. Li gorî ku baweriya ez tê gihiştime ew roja roja ku tîrêjê rojê cara awilî gihana ser rûyê vê dinyayê û azman di nava xwe de sor xemilandina û wê rojê de dinya di nava rengê sor de xemiliya ev navê sor ketiye ser vê roja pîroz, ser vê îda pîroz. Axir rengê reş ne rengê gelek cara min diye yanî wek rengê hiznê kar tînin ev ne ne rast e. Rengê reş rengê xirqeya rengê li xweşkênandinê ye îsankî ku rêya Xwedê bimeşe îsankî ku xweş bikeve xizmeta îsanetiyê bikeve xizmeta derwêşiyê bikeve xizmeta qenciyê û marîfetê ya rastiyê rengê reş li ber xwe ke wek nimûne feqîrê êzîdiya xirqê reş li ber wan e. Ew rengê xweşkênandinê ye. Rengê hiznê şîn e. Û di êzîdiyetiyê de ji ber ku em bêjin Xwedê riha dê Xwedê riha bê êzîdiye de guneha ku tu şînê bikişînê. Tu şîna miriye bikişînê. Şîn rengê xemgînî ye. Rengê melûlî ye. Rengê hiznê ye. Rengê xerabûyê ye. Dilê însanî ji kihê tiştî ku xera bibe, tiştî ku genî bibe şîn bê. Lewma rengê şînê di nava êzîdiya de guneha ji ber ku rengê hiznê ye. Vêca ez gelkî hecêbmayî mînim ku Êzîdî vê dema me de rengê şîn dawetê xwe rengê şîn li xwe kin. Yanî ez ez wek guneh gunehkî hesibînim ji ber ku wê rojê de du ciwan bi miradê xwe şabin malkê ava kin roja kêf û xweşî û şahî ye tu di wê rojê de rengê hiznê li xwe kê tu bi rengê cil û bergê hiznê herê daweta wan tu herê kêfa wan ba dilê min ne wacib e ne meqbûl e. Lewma ez tişkî ters bînim ku Êzîdî di dawetê xwe de yanî hemûmî ji xwe şîn me got guneh nexastim vêca daweta de. Û her wiha goştê xinzîr yanî berêz jî. Goştê berêz dikarê bêje ne di navê Êzîdiya tenê de di qismê olê semawî de goştê berêz guneha û qedexe ye. Heta di nav de Încîlê bi xwe jî goştê berêz qedexe ye. Me bi xwe min xwendiye û wan tesbît jî kiriye di Încîla kevin de yanî wan jî li ber Tewratê ew Încîla kevin got ka bê Altê Testament li ber Tewratê girtina di wir bi xwe de nivîsiye goştê xinzîr qedexe. Vêca ne di nava Êzîdiya tenê di goştê birêz guneha yanî qedexe ye. Gelek sebeba jê re bêjin bêjin bê goştê birêz zû xera bê ev jî çê bê sebebik bê. Nexweşîn jê çêbin çê bê sebebik bê. Vê Ewropayê bi xwe jî bêjin bijîşkê Ewropa textorê Ewropa bi xwe jî tesbît kirine ku goştê birêz zirarek mezin dê bedena însanê. Lê ez tiştî dijî bînim ji ber ku ola ezdayî olik xwezayî ya gelek tiştê xwezayî zû fehm kirina. Îro em zanin ku bedena însanî û ya birêz gelekî şibihê hev. Wek nimûne ceribandina îro karin Însanê ku ji dil nexweş bin, dilê wan zehîf bin, dilê beraskê li cihê dilê însanî xin, însanî karê bi dilê beraza jiyana xwe berdewam bike. Yanî bedena însanî û bedena berêz gelekî şibihê hev, nêzîkî hev e. Lewma bawerim ev jî sebebek jê bê ku goştê xinzîr li beşerek guneh bê qedexe bê. Ji ber ku beşer nikarê goştê beşera bixwe. Xwarina ne got nexwarina lê asasê tu li rastiyê bigerê çê nabin. Tu nikarî beşer nikarê goştê beşer bixwe. Ji ber ku goştê birêz gelkî nêzîkî ê beşera wek min got heta bi dilê wan li hev tên. Kêr tê ku ew jî sebebik be. Ez ne akîtim lê belê ji gorî baweriya xwe ez bê çê bê ku sebebik jê bê. Vêca vîdeoya min gelekî dirêj bû dîsa. Min xwest ez çend fikrê xwe ji aliyê vê warî jî li wir parve kim. Min ji xwe behs kir ewl jî pirsê bêjê bê ma mêrê Êzîdî bi çi nîşana bêjê bê mêrê Êzîdî simbêla girîvanê û beratê bê beyana. Wek ku min got nima beratê ji xwe zemanê me ne zemanê ku tu beratê bi xwe re bigerînî herê şixulê febrîqa wan e. Gelek cara em berîkê xwe cilê xwe berîkê ji xwe kin li derek din dalqînin em xof kin beratê bi xwe re bibin her dera bavêjin bideynin çê nabe. Girîvan jî kê wek ku min got gelek zemanek hatiye zemankî wilo çêbûye gelek ji me girîvana destê xwe dirûyim nima li ber xwe kin ya min mesela hûn karim bêjim dîsê. Rengê girîvanê de dewamlî ev fanêrê halo li min in lê min ne bi destê xwe dirûna. Û simbêla jî em qusînin vê ce gelo zilamê êzîdî mêrê êzîdî çi vê beyan çi kifş bê. Jina êzîdî îro porê xwe qusînê kurkanî û girîvan jî stoyê wê nina û berat jî pêrnina çî bê beyan. Yanî ev hemû bingehê ola êzdayîna weka min got riknê vê olê na, asasê vê olê na, ew kevirê ku ev ol pê ava kirî na. Ev min wek nimûne got bi hezara van va tiştê hale wek vê nimûne hene. Ez hêvîdar im ku min tiştin bi we ji we re hebkî zelal kiribin û bi we dabin fêhmkirin. Û ez silav û rêzê xwe carekê ji we tev re bi rêz kim û hûn tev bimînin nava xêr û xweşiya de heta carek di heta demek di hûn tev bimînin nava rehetiya de. Xatirê we.